Dem baş hevalên hêja, bînerên delal, dostên ezîz. Îro jî em bi we re ne xelekek nû di ji programa Magazîna Kurdî. Xeleka me îro piçkî hesas e. Rastî min nedixwest ez wilo bi zû bi zû behsa yê bikim. Lê hat xwestin, gelkî jî hat xwestin. Û ez jî xwesteka we ti carî li erdê naxim. Xeleka me îro li ser hunermenda yê. Hunermend kî ne? Destpêkê di ber em nas bikin. Nasnama milet hunermend in. Her miletê cîhanê ne em tenê. Nasnama wan a hunermend. Gelek miletê cîhanê bi hunermendê xwe hatine naskirin. Bi muzîka xwe hatine naskirin. Vî şêweyî em jî dixwazin bên naskirin hunermendê xwe. Hunermendê me nî navdar hene. Dengê wan xweş in. Kêfa wana ji muzîkê re tê. Û muzîkek baş jî çêdikin. Lê mixabin hunermendê me tişkî pîs ji rojava xwe re anîn vir. Ew tişt çi ye? Ew tiştê han navê na xeydi û çavreşiyê û çavtengiyê û xerabî. Xerabiyê ji hev dixwazin. Min nedîtî hunermendek ji hunermendê me gotî ka ez ê civatekê çêkim ez ê deh hunermendê hevalê xwe ezîmake ji war çêkim xwarinekî nanekî zê bidim wa em ê ji xwe bigên derekê bigên wek dibê xalekê ji bo pêşketina hunera Kurdî. Heta roja îro neqabak me tune. Yani komîna hunermenda tune. Ê me ev heft salê min li Ewropa min tune. Min nedîtî. Lê komîna Kurdê Başûr heye. Û komîna Kurdê Bakur jî heye. Û komîna Kurdê Rojava jî li Rojava heye. Lê li vir tune. Li vir dijmin in. Ne hunermend in, dijminê hev in. Îca hunermend gerek hezkirinê bide milet. Hunermend wexta distrê hestî wîna hezkirinê digînî te. Gotinek evînê wexta ji devê hunermend derdikeve tu wê gotinê ti carî ji bîr nakin. Êmane ma got destpêkê di hunermend nasnama milet e. Îro banga me ji hunermendê me re. Ji bo çi? Kanî îro li ser vê vîdeoyê ser komenta deynin. Kanî ji bo çi? Ji bo çi û nabin yek? Ji bo çi timî ev dijminayî di nav we de yî? Ji bo çi hûn dilê xwe li hev safî nakin? Hûn mişkilê xwe, problemê xwe zelal nakin. Ji bo çi? Ez cem vî hunermendî rûdinêm qala hunermendê din dikim. Ez cem vî jî rûdinêm qala ê din dikim. Êm kenê min tê. Êm giş dostê min. Kêfa min ji giş artê. Rêz û silavê min û û maç û hemêzên germ jî. Ji çi hunermendê kê li karê xwe miqateyê û navê Rojava bilind dike. Rêz û silav û îhtîram ji war e. Lê hêviya birakî biçûk, guhdarekî hezkiriyê we. Bibin yek, li hev rûnên. Îro hunermendik derdikeve du hezar a, 2000 euro. Heqê wî ye. Camêr diteebe. Grûpik pê re yî. Ew grûpana dawa heqê xwe dikin. Û milet jî gerek vî tiştî zanibe. Hunermend ne bi tenê yî. Grûpa wî jî heye. Wexta ku dawa du hezara dike. Ne? Hunermendek din tê dawa 700 wereqî dikin, 500 wereqî dikin. Magneqabak heba, ki komînik heba. Manayê pozî wî na bab daya. Manayê bigota mana eyb ji te re 500 wereqî derdikin. Êm dikarin belaş jî derkevin. Çima dikare belaş derkevin? Tu wilo qedrê xwe dişkîne. Tu qedrê hevalê xwe nî hunermendî ev 20 sal ser sahneyê kar dike tu qedrê wî dişkîne. Tu wilo navê hunermenda xera dike. Navê te nabe hunermend wilo. Îro hunermendnî me hene ji mir xwe rengê daweta girtine û dibê ev huner e. Rast. Dawet beşek ji hunerê ye. Qismek ji hunerê ye. Lê rastî û xwe ji min nexeyîdî. Tu ne hunermend î. Hunermend album in, kasêt in, soz in, awaz in, gotin in. Hunermend ev e. Hunermend fikr e, raman e. Hunermend nasnameyê, hunermend fanûs e. Gerek ev tiştê han giş li ba te peyda bibin wê çaxê dikaribê ez hunermend im. Lê wela tişkî te tune û karekî te tune û tu 24 saeta Tu vîdyo ê daweta dadixite dibê ez hunermend im. Ev ne huner e. Huner resîd e. Gerek tu resîdekî çêkî. Modelek nih derketiye vê dema ha maşa maşûk gelek navê hene. Di sê xorta çêkir 100 milyon views ser YouTube anî. Millet haw bele haw. Bê ehm û bê destûr. Kî rabû û maşapek çêkir. Ê mane maşap divê fikretê de hebe. Mak fikretê tine bi tu ji bo çi çêdikî yani? Maşa tiştekî tînî bîra min. Berê me sîdîk dikirî di destpêka wê de wek dibê mulaxas li axanî hebûn. Mulaxas li axanî. Hûn wilo çêdikin. Ez jî dixwazim maşapekê çêkim. Hevalê min jî dixwazim maşapekê çêkim. Lê her kes Gerek zanibe wê ew maşap ji bo çi çêke, wê kengî daxe û wê çi fêdê û çi qîmet bide hunera kurdî. Ne ji bo viewsayê, ne ji bo followersayê. Her tu ji bo pera çê dike, ez karim ji te re bêjim gelek tiştê din hene. Dikare ji wa fêde bike û pera ji te re bîne û Serê te jî mirtah be. Xala di dua. Hunermend û misewir li Sûrî îsabe bûn. Xwe ji min nexeyidînin. Ev ne derew e. Ev rastî ye. Ê xwe bixeyidînin bi kêfa xwe yî. Êm ez rastiyê dibêjim. Hunermend û misewir û wêneger li Sûrî li Rojavayê Kurdistanê îsabe bûn. Vî hunermendî digot ku tu vî wênegerî nebe ji xwediyê dawetê re digot yanî ku tu wî wênegerî neyne ez daweta te lê naxim. Mecbûr ew dibî. Îro li vir jî wilo ye. Ewropa. Wexta tu vê karî dike tu rizqê yekî din qut dike. Bira tu zanibe. Belkî zarokî hene, belkî mala wî heye. Belkî 200 euro jêr ferq dike. Tu rizqê wî qut dike. Bi erebî gotine qet'a al-a'naq wela qet'a al-erzaq. Bira me ro rast be. Tu wênegere Wênegiriya xwe bik. Tu hunermend î? Bistrê. Bes îşê te ji tiştekî din tune. Karê xwe bik. Li karê xwe miqate bi, xwe pêş. Wêneger Wêneger Em me qala we nekir gelekî. Em qala we jî bikin. Gelek xort hene mewhûb in, talent in. Çavê wana ji bo kamîrê çêbûye. Hûn wa dibînin hûn henekê xwe bi wa dikin. Ne? Hûn destekê nadin wan, hûn piştgirtiyê nadin wan. Û hûn piştgirtiyê didin wan jî Hûn ji war dikin minet. Ma çi pê bê ki tu filterê xwe bidin? Ew filterê ki tu nema nema ji te lazim e. Ki tu jêr bê ji te ji xwe fêrî sûreta bib, fêrî wêneyê bib bi va filterê han. Wê çi bi te bî? Gava ki te filterek çêkir û ew filterê te necihî. Wênegerekî bi emr biçûk hat ba te ku ez dixwazim vî filterê te bi kar bînim. Ma ê dinya xera bibe. Dinya xera nabe. Lê em miletekî edxem in. Em miletekî zikreş in. Em miletekî xêrê ji hev re naxwazin. Îro ez ana rajim kamîrê ez ê ji nîvê gidşixulin xweşiktir bişixulim. Û ez ji vê ştexaliya xwe gelekî jî miteekid û emîn im. Ji ber ku bûyî dîjîtal yanî Ronyon Ronyon S ne Ronyon tenê Ronyon S û kamîre giş hedîs in û montaj Premiere in. Yanî Win îcazek ilmî nakin. Dawetê Kurda bûyî yek qalib. Kes we îbdaê nake. Ille camêrin hene me hifzil elqab. Rêz û silavên min gelek ji war hene. Ez tina va nabêjim lê xuyanîn û naskirîn di sûkê de gelekî li ser karê xwe disekinin. Ewana gerek merok gelekî qedir bide wan. Ji ber ku rastî jî di foto de ixtîsas in, di vîdeo de ixtîsas in, di montacê de ixtîsas in. Yani êk montacê dike montaca xwe tenê dike. Êk vîdeo sewirîn vîdeo tenê dike. Êk foto dişuxile foto heqê wê dide. Timî jî destê xorta digirin. Timî destê xorta digirin. Timî destê mewahiba digirin. Bera em vî tiştî ji nav xwe rajênê, bera hunermend û wêneger ji xwe re rûnên, wêneger li hev rûnên û hunermend li hev rûnên û qîmetê xwe sûkê de tehdîd bikin û bihêlin em pêşkevin. Bera em li dû miletê dinyayê nemînin. Heta vir em digên dawiya programa xwe. Li gel silav û rêza hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.